Gorî mezhebê Şafiî şeş ruknên destmêjê hene, êkî ji van rukna kêm bit, qusîrî bikevitê, destmêj qebîl nabit, kêmasî dikeve destmêjê de. Ruknê ewil niyet e. Niyeta destmêjê bi vî şiklî tê gotin, Min niyet e ez hukmê bêdestnimêjiyê ser xwe rakim. Niyet lazim e qelbten pê gotin. Pê devî mirov dengê xwe bilind bike tu bêjî sunet e. Cihê niyetê çingo qelb e. Çi emelê hebe pê niyetê ye. Înnemal e'malu binniyat. Wextê niyetê kengê ye, wextê mirov avê tavê ji rûyê xwe hingê mirovê niyetê îne. Ne ewil mirovê niyetê îne û nîga avê avê ji rûyê xwe. Wextê mirov av li çavê xwe da rûyê xwe da hingê mirovê niyeta xwe îne, min niyeta ez hukmê bêdestnimêjiyê ser xwe rakim. Ruknê diduê rû şûştin e. Sinirê rû ji eniyê dest pê dike heta binê guhî binê çena însanî. Hin qismê însana wextê destmêj digirin binê guhê xwe yan jî binê çena xwe taze şil nakin, kêmasî dikevitê ew hingê qusîr dikeve destmêja wî. Ruknê siyê zend dest şiştin zend şiştin gel enîşkê ye. Enîşka zendî jî lazim e şil bibe. Gelek însan hene wextê destê xwe dişîn pêşiya zendê xwe yan jî pişta zendê xwe zihat hêline dîsa kêr nayê lazim e hemî taze şil bibe li gel enîşkê. Ya çarê pirçşilkirin e. Qismekî ji pirçê lazim e şil bibe. Hine însan hene wextê destmêjê digirin avê tavêjin eniya xwe. Nexê, enî sinirê rûyê însanî ye. Lazim e qismekî ji pirça însanî şil bibe ew jî ruknikî yê destmêjê ye. Ya pêncê lingşîştin e. Lingê xwe li gel gozegên lingî lazim e bê şîştinê. Ew hestiyê li ser lingî ji we re tê gotin gozek, gozekên lingê însanî jî nêv tiliyê însanî, binê lingê însanî lazim e taze şil bibe, ev jî ruknikiyê destmêjê ye. Ya şeşê jê re tê gotin tertîb. Ev siralama me gotî, ewil niyet û rî şîştin û zend şîştin û pirşilkirin û ling şîştin lazim e ev siralama hûnê pêk bê. Yanî însanik ewil pirça xwe şil bike nîga rûyê xwe bişî kêr nayêtin ji vê tiştê re jî tê gotin tertîb lazim e ev siralama he pêk bêtin ev jî ruknikiyê destmêjê ye gorî mezhebê Şafiî.